Kurd dibêjin ber deriyê min nan dixwe û li ber deriyê xelkê hêka dike. Ev li gor ez bawer dikim ew li gor bêtir li ser kesê ew ê ku bi xêr û yanî bi xêra mirovî ye û mirov alîkar pê re û mirov bi barî wî radibe. Mirov fêdê lê dike lê ê wî fêde dike lê fêda wî diriş xelkê re yanî diriş xelkê re yanî li cem wan bêtir wilo xwe dibîne zane û zanyar û tişta ji hev derdixe. Yanî bêtir nû yanî yanî dikare bêjin nû xulamê xelkê yanî ji xelkê re ne ji me re. Va bêtir jî ser ser ew ser miletê Kurd jî tê bi rastî tê yanî tê tebiqandin yanî. Ber gelek hene meselen tu dibînin ne ne daxwaza daxwaza Kurdiyetê dikin bêtir bêtir daxwaza tiştin din dikin yanî ji xelkê dir dikin ne ji miletê xwe. Taban ez ne ne kesî bi taybet dibêjim yanî lê li gor tê xuyakirin yanî dîroka Kurdî de yanî gelek gelek nemûne hene yanî bes ez naxwazim bêjim. Nizam ê min ji wê pêndî û fêm kirî.